Bahçesaray û Kurdî Mix. Li baxê min bû zivistan ay dîlberê dem gulistan. Çilmisî gul bax û bistan vêran ez im malim xirab. Ay dîlberê qey nenale feqîrê teyran idî kal e nexweşekê pir bê hal e. Sînem heyran ji bona te dihebînim ew bajara min sê mehla ye Em tê danê Heyran sê bike serfêzî malê me zozan û serfêzî zozan e çiyan e tê de hêşî min e gul û fîdan û serê wan e li wan e kokê temamê li erdê dan. Tu sêr bike dî kitibê xwe da tu nimêze dikim heçê li zêrê tu ne li serê can ku can bêre tema li jorê yazî miqederê lo bi xwe danê Sînem heyran ca serê xwe bilind kewa çi dewran e çi dem e Bejin ji kela dinivîsin sing sipî ji qumaşa cem e Lewra tu şêxê min ez mirîdê te me Tu seydayê min ê suxtayê te me Dê meha remezan de fitra serê te me Ez ji bo ne sînema delalî di bajara Miksê de şîme Lê şerpirze me. Em vanê derketine rê, westan û şaxê derbas bûn, 3000 metre bilindahiya rêbaja Qarabetê ve bihorîn, bi rêyên cîrançep ve derbas bûn gihiştine Miksê. Tazî ye. Befreke tezî ye, befrekî xweş e. Memleketê we memleketekî xweş e. Bahçesarayli heremeke ku ji aliyê çiyayên Kawuş Şahapê ku yek jî dirêjahiya çiyayên Torosê ve hatiye avakirin. Mix serekaniya xwe tête nasînê. Bahçesaray yanî Mix navçeyekê parêzgeha Wanê ye. Jiyana herî girîng hilberîna gûz û hingivîn e. Mix ku alimên olî, dîrokî û edebiyatê yên wekî Feqîyê Teyran û Mîr Hesenê Welî lê cih digirin, li herêmê bûye navendeke girîng û zanîst û aqilmendiyê. Feqê Teyran bêje çûwe seferekî zeman pê ve çûwe. Bêje zivirge hatiye mala xwe. Navê jina wî Sorgul bûye. Vêca wextê hatî Sorgulê Feqe nas nekiriye. Gotiye tu kî yî, tu ji kû ve tê? Gotiye welleh ez derwêşek im. Ez jî ji xwe re digerim nav milet tiştekî berhev dikem ji xwe re. Feqe Sorgulê nas dike ema Sorgul Feqe nas nake. Ew jî bêje temaşe dike tastika hevîrê xwe daniye lû hevîr dike. Sorgul. Ê bêje temam tu li ha ber taska min rûne ez ê rabim biçim qismetekî ji te re bînim û Xwedê selametiyê bide here rêya xwe. Sorgul jî tirabi wextê tirabi feqet tayînekî detê bêje hey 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 hî ya bêje hingî ez cahil û ciwan bûm weka tîra kevan bûm aşiqê sor û gulan bûm bêje îro ez pîr im bê ref û bê nîçîr im nûbetçiyê tastka hevîr im bêje wextê wisa dibêje Sorgul tê qarîn jê diçe bêje welleh ya feqe ye. Yaşlî bûye, dêmey min nas nekiriye, wî ya nas kirin. Hey mal xirab te ne gofe qife nanî masîye di binê behra de wa li se bi mirşiqe di bajara miksê de wah bike ji bo. Ey dîlbera gerdan zûzaç, vay nazika mislê zûzaç. Gelî temaşanan, gotinan Feqîrê teyran vê rêyê de, vê derê de gel teyrî tuwalan axivtiye. Gelvan hatiye ziman, gelvan rabiye rûniştiye. Ez ji bona sînema delalê di bajara Miksê de şiya lê şer pirsime. Miksê em gelek namînin. Derbas gundê vê yê 850 sal berî niha hatiye avakirin û gundê Arvasî dibin. Gundê me Arvas e. Qedîmî de mala Arvasiyan, mala Xetîban gelhev hatine rûniştine. Serkeniya ilmî ye Arvas. Mela Muhammedê Qutbê Welî, Mela Îsmaîlê Mujtehid her du hev re hatine Arvas avakirin. Navê wê Musayê Libêsî ye. Imrê xwe ser kepenek, ser tax, ser kilaw, ser mafûr, berik çêkiriye. Îca em ê niha guh bidine çîroka Mamê Musayê Libêsî. Ebo bîne bo Libêsî. Ez wanî min boyê digem pem. Ez katonî dikem. Wisa 50 sal ev ê îşê dikem. Ev îşê hûnikî jî me keçek çêdikirin tobîne ûdan, tobîne berî kursiyan, zemanekî kursî hebî. Ev zem ev eserê hûnikî jî zemanê Şeh Evdilqadir Bazî Gîranî de îca bûye. Wextê sê feqî wî hebîne, sê feqî Şeh Evdilqadir Bazî Gîranî hebî. Li kovrekî wan hebîye no boxçe Şeh Evdilqadir Bazî Gîranî şer jî dikir. Tipe sox dibî kovir. Ew çû seferekî, çû seferekî heta zivirî feqe jî gonî kovir şer dikirin. Wextê ho ko kovir got me şer dikir, got we çi şer dikir, got me şer dikirine. Vêca bêdawî li wan kirine. Gotiye ez nîvê xwe ji xwedê kem yê ji we bite govanê barozo. Ew şêxê Serewna heye, ew bûye govanê barozo. Yê jevîkî kelê poş dibiş, poş poşkî çi nobî wî. Yê jê ew e. Û yê jî bûye pîrê me Qasor. Wî zamanê het ken û ev îzo bûye. Ev wî zamanê het ken û îzo bûye û heta niha jî dewam dike ew eş. Yew korî ku ew bî me wî wextê ew kor ders neke. Em heta ken nordizê dihatê heta ken nav Zîrkan, nav Spêrtiyan, nav Sadîna xwe hem çi meh meh du meh vî çaxê me ku hemû tatiyên wan çêkirin. Kepena min a cilik heye. Cilik hebî me wisa çanta dî me çon lê çi. Êca me pê darke û holê dikir, tişû serê me av lê dikir û min û bê hero bêjim ew cilê me lê dida hebî û wextê ew cilê me lê dida hebî û me werî tobê çê şerî me gerê didon û bidon zaloma digerandin. Te bine tonî. Bidon no kûçero qîskan digerandin, çenkan digerandin heta nîvê şevê ser dawet bî, xweşî bî, keyfxweşî bî. Niha êdî tu tişt nemaye biroda. Çand derbaz bû emrê te? Wela emrê me rezîliyê do derbaz bûye. Bo? Erê wela wextekî tengî bî, tu rê rêbarê bî miksê tune bî. Biharê heta kefayê zem timûne no berfê do perîşanî bî. Milet çûne milê sêrtê pişta xwe eşya tonî dixwarin. Tenûkê xweza xwe yê perwarî tonîn. Ji xwe tu bijî rezîlî bî umrê me di rezîliyê de bûye bira xwe. Ka we wan çiyane we çi dikî ka bo me bêje. Ê wan çi me çi dikî me şivonî dikir me govonî dikir. Şev heta ke sibe em serî wan çiyan bî. Îlko biharê dema giya digihin em tên giyayê xwe vir li vir didirûn. Kene xorûm, kene texe. Piştî meh nîv de em tên wiha ber payîzahî ve dema teva xilas dibe em tên giyamayê xwe berhev dikin û diben dane ser rê rê hindekî em dane patusê hindekî jî em dibene gundi ji bona vistanê em dane heywan mêwanê xwe. Debar gele bihaliye hêja jî hêj bihaliye Em diben diçin didirûn hingî ji me em didirûn. Ya heta ji me hat me dirû em vî çaxê tînin de ne sarê dibene gunde. Jiyana welatê gele zor bûye. Piştî kê debar biha kir em jî mecbûr bû em hate hema binê van berma re hemû me dirûn. Ê van çiyane zor nîne jiyan. Belê xwedê jiyan gele zor e. Ha tu bînî hewa pir germ e, tûz e, dûman e. Bêjin êdî jiyan zehmet e, maldarî zehmet e. Gele gele zehmet e çi ber wî qas gele miletan heywanê xwe jî firotin. Du ber pazê me jî van vî çevrê de ne tê pazê me jî bên van şûntaxan diçêrin. Gela zor e, gela zor e. Heme aşût tê van deran de. Ondan sonra bêjime te jiyankirina van deran gela zor e. Bay bû çend kes kete bin reniyê, bin aşûtê. Belê, belê. Çend kesê xwe kene aşûtê. Çiyayê Miksê jî gele asteng e. Belê. Zor e, zehmetlî ye. Îca çend mehan nîzîka mesela por jî sê çar mehan zêdetir rêya me hate girtin. Em jî mecbûr me ku hema em ê îsal ya Allah ya navê xwe de em ê çê xwe dena zorî hîç olmaz em nemîne zorê de. Ev aşî tu hatî derî me da birî. Wî zehmetî jî dikêşin. Debar jî nayê te kirîn, heywan jî Zêde biha jî nake hema ucuz biye em jî neşin êdî gelekê xwedan kin. Hema têra heywanê xwe em em bînin xwedan kin bes e. Ejmetê belê zor e gele zehmet e ama hinde ji me jî tê. Em çawan bikin? Xwedê mezin yardımcı hemû Müslümanın mecbur em çim ki. Mecburiye. Eziyet lê em mecburin jî. Ahba. Seni seni evdem. Em van rizdan ve van paz mazan xwe dikan. Paz bi û dewar bi û bizin bi û hema çi jî bitin em vî çiyayê hanê da xwedan dikin. Anagurê rizdê me, anagurê çiyayê me yê asîgeh pazê me jî gele jî hatiye. Yanî anakînê pazê me li van dermeran bitin. Berê jûr de bî pazê me tibite du şeq. Libe hebekê tiştê lê nayê. Yani waya hîra biye. Êdî Yani pazî we ji wekû we huya û çiyane biye. Aynê wisa. Xwedê wekîla weka paza kûvî lê hatike ha. Êdî rizdey jûr de bêtir hema tibite du şeq. Yani paza yabancî çend heb gundî me kirîn anîne li hakê xwedan bikin. Nihe paza deştê bêt. Wê deyê neşê xwedan. Na wala neşê. Nexêr, neşê. Yani me paza xwe ji huya kiriye. Paza me ya bab kaliyê kê me heta niha ve li vir de jiyan dike ha. Peki we ders nûşê de we çi kir we? Na wala. Pagî de we bo got çi kir? Naxêr, naxêr me de me tu tijî nekiriye hema ewa Xwedê alê mezin ev dermel kirine nesîbê wan ew jî li vir de nesîbê xwe dixwin ha tu bînî giyamayê me şibiyê kesî jî nîne çunkî çan bêjim me xalê xwe giyayê me quwet e. Giyayê me gele baş e. Pazê me jî ana kînê anegurê yê deştan gele goşt e jî. Niha Kurdistan 24 Îro bo firahûnê mêwanê we ka em biçin nesîbê me çi ye? Ser çavê xwe dê kerem bike. Îca serê çiya min û nanê tandîrê peyda ket. Mehîr. Belê. Mast e, paniyê çirkirî ye, paniyê taze ye, birinc ye, bacan e û hem serê çiya îna nanê tandîrê. Te got ev çi tişt e? Ev mehîr e. Em bînin mehîr. Gelek xweş e. Yê dewî ye, masî ye. Çi ye nav dane? Nav da ping e, rihan e. Bêjme te kundir. Kundir. Berê nav da dohin e. Dohinê dexlê axirî. Ez jî panîrê miyan e. Maşallah panîrê ye. Belê panîrê me em pê hovîna xwe bi xwe çî dike. Hemî yaxlî ye. Tu bînî kunkunî biye. Ba wallahi ba paniye can ha. Ka bu xwe çona tamoy. Yaxlî ye gele xweş e. Yê mihane havîna wî bi xwe em bi xwe çî dikin ha havîn. Kek şor çekin ya şor. Ê ne şor nebe xirab dibe. Belê gelê temaşevanan gundan jiyan berdewam e. Çi wextan, çi deman, çi saetan ha rast e. Can hev jî dema sêwê tirş, sêwe tal xirkirina wan e. Lê dayikê me gundî jinik xir dikin, ew ne dene fabrîqê yanî şîrinatiyê. Sêvê xwe çêdikin, em diçine bîdyo xwe, em parêz marêzê xwe didonin tirake, her xwe eyşê me. Eşekî bara tu. Em wiha wurtê dikene du qat. Dena to wê hiş dikin, tirake. Tên tibe. Ana bêne sêwê tirş. Derman in. Hûn ji xwe dixwin. Belê xweş hebe em çêdikin ji xwe re wistonê dikelînin vedixwin. Hemû sur şûnoy hûn dixwin. Yê me ke dudane dixine no coroncikî nexweş çêdibin. Bêjî kelînin em ê vexwin. Gene çend xweş û falan e. Xoşewayê xweş e ne? Belê. Ewla sêvî xweş bin xoşewayê xweş e. Ew ne ew sayî ne çi ne bêjin? Em bêjin savî, hide bêjin sebet. Hûn hev xwe çi dikin ew ne? Belê. Nêzîkê gund heye bêjinê Mîrza Mihemed ew çi dike? Mamê Mîrza Mihemed. Belê. Ne şolê we he mamê Mîrza Mihemed dike. Belê. A niha nêzîk payîzê ye, gundî niha de serbera zistanê dikin û xebatê dikin wekû mihûyê şol dikin gundî. Ne jin, ne mêr, ne zelam, ne piçûk çi kes narawestît, şev roj xebitin. Ew gundê ya bereket e. Welleh gundê me bereket e. Çok şükür elhamdülillah. Êdî çi tê de heye? Çi pincar, fîqî, meywe? Gûs hene, karçîn hene, meloqî hene. Sêv hene, sêvê çalê hene. Tişmişti meyve zehf e yanî tê de nê. Bereketê wî zehf e. Çok şükür elhamdülillah saya Xwedê me hestan. Karê gund zehmet ne? Ê wallah zehmet ge. Zehf tu sêrê xwe zehmet e. Ê Xwedê zehmetê wî zehf e. Heta em tînin çêdikin yanî gelê zehmet e. Îcar zehmetê gundan kî nakêşin? Hemî kes jî zehmetê gundan dikêşe. Mirov zehmetê nekêşe mirov naxwe. Êdî hûn çi şor dikin gundê de? Wallah gundê em her şorekî jî dikin. Nanpehtina me ye, çilekdûhtin e, bîrî ye, pez e. Her hîşekî jî em gundê de dikin. Gelê zehmet e yanî. Zehmetê wî zehf e. Ay ay le ay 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 ay. Yekî li min hewar û gazî Li hemî çiyay li çiyan hev kir gazî Li hemî daran qezîm û belçimê xwe werandin, ay li gerdenê wan ê mane rît û tazî. Hay hay ay li qezîmê zer bikene dûrî belçimê darikê mazî. Belê mamo ew hûn çend cindî ne çend jî hatine dayê? Em di dina di kilpetî. Navê te ev xêr? Mohî. Ew kî ye? Ew malxwê min. Malxê te ye? Hûn her du ji kopar girtiye? Em çom ke em ketina kesir me xwe ye. Ew çend sal e hûn zewicî? Bo çend sal e bo çû 60 sal. Çawan derbas bigerî? Ê me hetan hûn derbas dewata xwe kir ekir tene hatin ser min de dewata xwe kir. Ser te de yekî na. Te çan ser ser xaleta min de yekî na. Ka hesabê bide hesabê te çan îna. Bere Xwedê de gelî temaşanan ew xaleta min şikoyta malxê xwe diket. Bêjî ser min de jin îna. Te heq te helal dike yan ne? Na. Te helal nake betê çar rih de. Ne te hewa te ku de koş qay hewa ne hotin te hoti gîsoy hotin. Jo te helal nake em bêjin bira te helal ke te em vebêjin. Helal ke faraskot bêje te nav mexsûs û sot bêje. Robî ser min de dewata xwe kir bêje çi helal ke helal nake. Ay lê payîze Ay lê payîze kî li min rewş û her temaşe. Te çend piçûk hene? Piçûk zehf. To çend zarok hene? 25. 25. Ono te Yê me yê qeza kir emrê Xwedê Te kir. çend hene? Niha heşt in. Yê te neh in yê te. Yê me deh bî. Deh bûn, du Belê. mirîne. Du du mirîne. Yê cinka toza jî? Yê cinka toza 15. Hey maşallah, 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 maşallah. Wala mamo tu zîrek bî. Tu qolayî. Ya qola da qola wiha ye. Hişê Heq Teala dema Xwedê Teala mezin tişta qeder serê mirov kir çon qedera mirov de çi hebe tê binivîse imkan tune tê bibe çare mikum nabe. Tabi ez jî re bî wextê gencîniyê de mirov jîrek e pa mirov jîrek ne. Şev roj ez çiyoyê digerim nezanim ka şev çawa ne roj eynî şev jî eynî kir rojê bî li min. Tenê wiha serê çiyan. Xwedê gelî temaşanan mamo deh yê şibe me tê vê beyka xwe de deyx. Ve bêjim ew gunde hemû kurê te. Ay lê newazê pîr bî me Sosin û bevînê berkeviyan beyne Ay lê dilikî mala bavê xwe yê xirab tenê qet pîr nabî. Ay lê payîze Ay lê serê çiyayê hewalê jûrê girtiye min jî bi mûrane. Li serê deştika xarê lê kiriye reşîjekî barane. Li binê deştika xarê dixwazit reşîjekî xwe navê hûr barane. Ay ay lê we mengî warikî jûrî bîn çimanê te dey nekir Em ê hatîne warikî xarê Ay lê wî em helê xatir û dest berdanê Ewa ser emrê însanê bî. Porêzekî me hebî xiyar tê de bî, çêley kete navê. Heft ca helal bi. Kût, kût, kût. Ew bî min ji we re got.